Feqî ji bajarê Cizîrê Botan daye rê dihere derekê. Diyar dibe ku li ser ava Dîcleyê ye. Daye qeraxê çem û ber çem berjor dibe û dihere. Dinêre ku waye sêvek di avê de diçe. Ew jî bê hemd xwe dirêjî wê sêvê dike, ji nav avê digire, lê dinere û gezekê lê dixe. Wexta ku gezekê li sêvê dixe û dixwe, xofek dikeve dilê wî û ji xwe re wiha got dibêje, Gelo ev sêv ya ku bi min xwar, nebe ku ev sêv ya sêwiyekî be yan jî ya feqîrekî be, ka ez ê çawa ji bin gunehê wan derkevim? Heger ya dewlemendekî be jî, heger ku li min helal neke, ez ê çi bikim? Feqî pêşî hinekî difikire û paşê jî paşê jî dibêje ez nikarim ji bin gunehê xelkê derkevim. Tiştek wek heqê ev tune ye li ser rûyê dinyayê. Heger ew heqê xwe li min helal neke çû ji min çû ji min de. Ez ê xwe ez ê xwediyê vê sêwê bibînim, jê bixwazim ku li min helal bike û ez ê efûyê xwe jê bixwazim. Dikeve rê, çem û çem û çem dimeşe ji bo wê dera ku ew sêv jê ketiye nav ava çem bibîne. Bi baldarî li baxçeyan û li derdora xwe dinere. Li darê çend heb baxçeyê dinere sêv sêva di destê xwe de dide ber sêvên daran, dinere ku naşibe sêvên wan û ji wan neketiye. Dîsa dimeşe û li wê dara ku sêv jê ketiye digere. Di dawiyê de wê dara di nav baxçeyekî de dibîne. Dilê wî dikeve cih qe qe nabe baxçe qe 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 nebe baxçe dît. Êdî ji baxçe dikare xwe bigihîne xwediyê wê jî. Piştî kêlikekê feqî xwediyê bexçê jî dibîne û jê dixwaze ku sêva xwe li wî helal bike. Lê belê xwediyê bexçe ji wî re wî re dibêje şertekî min heye heger tu wê tu bînî cih ancax wê ez wê çaxê ez ê li te helal bikim. Feqî dibêje şertê xwe bibêje çi be ez ê qebûl bi ez ê qebûl dikim. Xwediyê baxçe dibêje keçeka min heye, him kor e, him keçel e, him topal e, him jî qop e. Heger ku tu zewaca bi wê re qebûl bikî ez ê ji heqê xwe li te helal bikim yan na ez heqê xwe li te helal nakim. Feqî şerdê xwediyê baxçe qebûl dike û tavdilê daweta feqî li dar dixin. Dawiya dawetê feqî dikeve zeafetê ku çi bibîne keça ku di nav xemla bûkaniyê de ye, çavên wê mîna çavên xezalan, bejna wê mîna spîndarekê poz, dev dev û lêvên wê lihevatî, rûyê wê weke weke hîvekê. Hîvekê ye û di û di dinyayê de yeka din wekî wê bedew tune ye. Feqî li hember wê xweşikbûna matmayî dimîne. Zimanê wî li hev digire, digere û bi zorê hebekî bi xwe ve xwe ve tê û ji keçikê re dibêje gelo ez şaş hatim ya ku ez pê re zewicîm yeka yeka din e tu kî yî? Keçik bi wî wî dengê xwe yê wek avê dihêj wek wek avê dibêje. Ew keçika ku tu pê re zewicî ez im. Feqî dibêje ew keçika ku ez pê re zewicîm diviya û ku kor, keçe, qût û kût û qop bûya li tu lê tu ne wisa yî. Keçik bi dengê dengê xirxala ling û merikên hustê xwe de sê gavan ber bi feqî ve tê. Hilm û bena xwe digihîne feqî û wiha dibêje, Belê rast e, ez kor im, lewra Heta îro ez tim di hundir de jiyame û çavên min li ti kesî neketiye. Ez kût im. Lewra heta îro lingên min bi ti bi ti derê neketiye. Ez keçel im. Lewra heta îro bîna ti kesî por porê min hîna ti kesî porê min nedîtiye. Ez qop im. Lewra. Heta îro min bi van destên û pêçiyên dest û dest û pêçiyên ji ti kesî re kar nekiriye. Ji dilê ji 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 dilê feqî ev ev hêrîka hatin ser lêvên wî û jê re got, Bizan ku min yar tu yî, ya dil jê birîndar tu yî. Ez kuştim yek car tu yî. Kub kubû li min çare tu yî, pir li min kubar tu yî. Destên xwe da porê wê, hustê wê bi kêfa destê xwe girt û hêdîka ber bi xwe vekişand, devê xwe xist bin bin guharan hilmek kûr ji bêhna wê ya ku ew şêrxwas ew şêr ew serxweş dikir, kişand hundirê kezeba xwe. Du re got, Cama peyala tu yî, bi xweş bejin bala tu yî, delala mala tu yî, bi şewqa xala tu yî. Daîm dinalî ez im, zar zar dikalê ez im, yar di xeyalî ez im, melhema derdan tu yî, li baxê gulan tu yî, nûra li perdan tu yî. Dev û lêvên wê ew ber bi eşq û eşqê vekişand. Gava gava ku xwest ji dev û lêvên wê bi tamê ji zimanê ji zimanê wê serbest herikî laşê wî. Qasekê xwe wenda kir, gava ku bi ser xwe ve hat, li baxî bilbil ez im, sotiyê sêxil ez im, min dikî serman tu yî, xweş dikî derdan tu yî, ê tu hebandî ez im, eşqê şewandî ez im, heyva li çarda tu yî, sêva li dara tu yî, gula bihara tu yî. Destên xwe dirêjî paxila wê kir, pêsîrên wê wek şimamokan bêhn dida zeft kir, hêdî hêdî bi ber xwe ve got, Mehbûba pirnas tu yî, rinda xweşdinbaz tu yî, ya dilbaz tu yî, gerdan sî û gaz tu yî, ya bi tewq û gulwaz tu yî. Bi tirsa ku. Bi tirsa ku ew ê nav nava wê biqurife, hêdîka bi nava teng girt û ew ber bi xwe ve kişand, hemêz kir, destê xwe di nav porrê wê yê mîna hevrîşim de bir û anî, biskek ji porrê wê girt, porrê wê girt da ber devê xwe hêdîka maçî kir û bêhna wê kişand nava xwe û dîsa got, Ya qenc li dinya tu yî, ya li ber Ya li ber kaniya tu yî. Kela difûre ez im, darê tenûrê ez im, siltana zengû tu yî. Ya bi keyf û dengî tu yî. Ê tir lê barî ê tîr lê barî ez im, feqîyê teyran ez im. Hêdî hêdî ew bedena wê ji nav wan kincên bûkaniyê derxist, gava ku çav li bedena wê ya tazî ket êdî hew Bi xwe karibû lê qurat lê quratên pêsîrên wê wek hinaran de hinaran deqdeqîne nêrî devê xwe xist sînga wê û hêdîka ew danî erdê. Bi derbekê re ji xew şiyar bû, gava ku ji xew şiyar bû dît ku ew bi tenê ye. Ne dawet ne ew bika bedew mîna tu mîna tu cêrek av lê bikî di Xwedanê de mabû, kincên wî şil bibûn û bi laşê wî ve zeliqî bûn. Di dumahiya şevê de xewlê herimî bêdengiya hefsê ew êşand.